Belê dema we baş bê em li qada jina azad in li vê derê welatiyên Kobanî derketine him xwepêşandan li ser êrîşên hane ku li ser bajarê Kobanî de tê û him jî wekû piştgirî û piştevanî bi hêzên hêz û şervanên yê Sûriya Demokratîk ku piştgiriya wan bikin ji xwe li vê derê aheng tê li dar xistine û welatiyên Kobanî bi giştî li vê derê beşdar in dîlan jî vê derê ji we xuya dike ji xwe hûn dibîne xelkê Kobanî ne şervanê yê qesedê ne ku wan jî ser dîlanê girtiye û welatiyên yê Kobanî bi hev re radibin ji xwe welatiyên hane ku li vê derê beşdar in armanca wan yan nameya wan ew e em li pişta hêza xwe ne û em dest ji hêza xwe bernadin dev ji ber ku ev biryarê hane ku hatiye standin ji hêla gel de jî ji hêla rêveberiya xweser ji hêla hêzên Sûriya Demokratîk qesed de tenê biryara berxwedanê ye. Yan man yan neman ev biryar hatiye standiye hatiye standin ji ber vê yekê jî qada jina azad nabûye cihekî ye ku her gav û her wext li vê derê çi xwepêşandan bin çi jî daxuyanî ji bo rayê giştî bin çi çalakî bin li vê derê li qada jina azad tê lidarxistin.